Kema du sala me bi hev dira hevaltî kir yanî dê li Dîlokê ma dê çî fal ewa da xebata şorişgeriyê da bû. Ama heval Riza ber hîn ne şorişgerî ba heval Riza li Kurdekî Elewî koçber bûbû. Digo astê me Sîwas yanî na Qeyserî Sarizê digo em ji wê derê ne. Ama digo astê me digo ji alî Dêrsimê de hatiye heval Riza digo. De hînga min Riza nekir Riza heval Riza ew bê yanî qebedayî bî yan bibê çi bî yanî em tiştekî bibin ha yanî îşkarê wî mafiyetî bike çewrê wî bay wî Riza heval Riza re digotine şîrket şîrketa Riza şîrket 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 de hereketa derdikeve se Kemal Pîr jî li wê alî alîkarî dike, şoreşgerî xebatê dide. Gelek ji Kemal Pîr re behs dikin. Divê ya PKK'ê, İHA'yê, İHA'yê ney baş e, îşte ama î çavreş e, î xort e, î egît e ama îşte tiştê nebaş dike. Kemal Pîr dê hûn hen wî ji min re hûn in dibê. Ez bi wî re dibê ez ê çikekê bipeyvim, bixewtim, ez ê wî şiyar bikim dibêjin. Taliyê re tînin cem Kemal Pîr, Kemal Pîr pê re şorê dike, dibê pê re dixebite, pê re xebateke dike. Kemal hemen derdixe ji berî xwe perekî mezin pê re yardim dike. Dibê ha ji we re va pere Kemal dibê. Ew ji hev radibin darin. Kemal dare dîsa îşte qala kurdîtiye dike, kala şoreşgeriyê dike, kala xebatê wîna nebaş dike. Ji ji heval Kemal Pîr gelek etkilenmiş dibe. Gelek et bi gotinê bi gotinê wî yani ez dibêjim yani min nedî wî bi xwe digot ka hana bî derbas bûna maziya min derbasiya min Tal ber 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 bersiva ber yanî eva ber şorişgeriya min ya şefa îçî ya şeveke çîrkef nebaş pîs dabûm got ez. Kemal ez şiyar kirim digot. Taliyê siftê îşte me te re dema han jî got 75 talî û 76 ve tam taliyê nav ekim em diçûme mektebê ez diçûme dibistanê Dibistanê ji derketim ez hatim Töpterê. Töpter jî li Dîlokê qarşiya Balıklı Partî dibê dibin. Parxê dibin. Li wê sevê derê bo ez çûm Töpterê hevalekî got du heval li te dipirsin got. Du heval li te dipirsin. Min got kî yê? Gotiye nê vê derê min got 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 me got duwa got tê vê derê em nizane ê ware jî nê jî ez çûm çûm masê min got xêr hatin got serekotiyê got bi rêz rêz Öcalan got em şande cem te ê min got xêr hatim heval Kemal Pîr û heval Cuma Cemil Bayık bûn taliyê da İşte em jî du heval bûn. Yanî dilxwazê kurd û kurdîtiya xwe dikir ku me çunkî qala kurdîtiyê dikir her kes bi me dikeniya. Got kurd çî la ma hûn hûn çi ne hûn qal bikin ew e îmha bikin ew e ji ortê rakin çi cesaret va çi curet digotin em yanî rexm dikirin şoreşgerê wê derê dema çepê tirka. Riza ku dibe şorişger, mala xwe tev ji şorişgeran re vedike. Ez jî çûm, gelek çûm Enqerê zangeke se jî ez çûm mala wan jî mam, cem diya wî jî mam. Me hevalê mal vê derê me nexweş dibûn, me dibirine nexweşxanê, em diçûn li mala wan diman. Heval Riza hevalekî pirrî fedekar, pirrî egîd, pirrî çavreş, pirrî bedev, pirrî ew bû. Ta heval re erek dikir, bi Kemal Pîr re mesxere dikir, bi heval Hekîm re, bi heval Cemîl re, kî dihate vê derê ez hevalê ka pêjiyê dikir, hegî bi Riza dikelîne heval Riza xweş dibe. Zanebûna ku ji heqî Riza de bêm hevalekî anayî bi aîla xwe va tev aîl fedekar bûn. Zaten Riza hevalê birê Riza Ömer, Şehîd Ömer jî şehîd ket. Aîla xwe tev hemû ya dê çî şoreş, şoreşa Kurd û Kurdistanê de bû. Tu zanî bajarekî Kurdan e, Kurdistanê ye. Ama Dîlok sebeka tampon bölge, em çi bi Kurdî bibêm qusûrê me eske belkî nîv Tirkî dibe, nêza sînorê Tirkê de asîmîlasyon gelek mezin çêbûye li ser Dîlokê. Şînî Pazarcixê, Malatiyê, Ruha Xelfetî, Bîracik, Hewak, Pirsûs vana jî Kurd û Kurdîtiya xwe pir nizda û ku me qala Kurdita dikir me mesela li Kurdî me bi mala xwe re digot em Kurd in digot hûn dikê çita abo hûn dikê herin çita bi Kurdî li mektebê bêne ya hakim bi qarşiya hakim hakim bey va ne weranî va dibe wer qebûl dibe asîmîlasyon pir yaxin bû ji bay jî vay jî hevalê Kal Kurdîtiye pir ne hakim, asîmîlasyon sewa pir zêde bûbû hereketê şandine vana. Kemal Pîr hevalekî Tirk bû, Hakî Karer hevalekî Tirk bû, Cemîl heval Çîniyê Harputê Elazığê ji Kebanê asîmîlasyon li pir li ser mezin bû. Ji bo wê şandine vê derê. Hevalê wera han şandine vê derê. Yanê ku em hatine vê derê Gavçîn jî bersiv da. Li vê derê asîmîlasyon kurdî û kurdîtiyê de zerre tiştek te nebû. Ancak vê hereketê Hekî Karer, Heval Ceyîm, Cemîl, Heval Riza, Şîrket, Heval Pîr wana bi emeg û keda wana va îşa pêş de çû. Ku diketine demokratîk Tirkiyê Ku diketine di îçî tartişmake gotinek û peyveka siyasî herkes di qarşiya wan disekinî çunkî bîlîm bi bîlîmsel sosyalîzmê de ji pirtûkî şoreşê de sehîfe sehîfe paragraf paragraf ji wan re digot gelek Li ser kîtle etkiyeka mezin kir, ji bo wê çepê Tirka Halkın Kurtuluşu, Halkın Birliği wê demê di mayna wan wan de çatişma pir çêda. Me de hereketa şoreşgeriya Kurdî de pir çatişme çêbûn, çatişme sebebî jî va bû çunke her ka hereket diçû hereket diçû propaganda dikir demokratîk kîtle örgütiyê. Tabanê wan jî Kurd û Elewî bûn gene ji Pazarcixê bûn, ji Malatiyê bûn, ji Albistan bûn, ji Axçedaxê bûn, îşte ji ji va deran we ya ji Ruha bûn ya ji Xelfetî bûn, ji Sûrij bûn, ji Ereban bûn, Kurdê Erebanê bûn. Seba ku mucadele heval kom kom ji wan vediqetîn. Mana xwe wa çepê Tirka û hereketa şorişgeriya Kurda da Sunni çatışmak çêkirin sevê ku kîtlê xwe werga kontrolize bikin di bin ewa xwe de bihêlin. Mesele va ye. Di van de va hereketa de jî tabî heval Rizayî jî ev ê gelek emekê xwe heye.